Hemû dayikê şehîda êşa xwe li vi derê parve dikin. Bi hev re êşa hemû dayika heye parve dikin û li kêlekê hevdi diskinin, stirê xwe jî dibarînin û bi rastî jî hezkirina wan ji Efrînê re derbazî Efrînê bin. Êşa xwe li vi derê jî tînin der. Dibê gereke goristanê me li derê hatin xirakirin, hatin talankirin û malên me jî hatin talankirin. Divê em bi hêvî ne em derbazî Efrînê bin, ser goristanê şehîdê xwe bin û em êşa xwe li derê jî parve vekin. Em tên îdî bi îdî em îdî wan dikin. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin û ê birîndar em sersaxiyê wan jî dixwazin. Ê şehîda jî rehma Xwedê lê be em dixwazin û em tên îdî bi îdî em îda wan dikin û em vedigerine mal. Û wekî dî jî em dixwazin ku va herba jî bisekinê, va herba nebe, va herba li bo çi dibe? Çi mehê ku heyanî ku me didine ber teng û topan e. Bi deng û deyaran e. Heyva qenasê xwe li jor şevûrû li ser me dişoxilne çî me heye?